Mebest û armanc ji amadekirina vê belgefîlmê berî her tiştî hestkirin bi berpirsayetiyeke neteweyî û nîştimanî ye ku ji bo vejandin û zelalkirina pişkek ji dîroka aloz û sergirtîmayî ya gelê Kurd bi aliyên erênî û nerêniyên xwe we dikare bibe ders û ezmûn ji bo nifşên pêşerojê. Ji ber ku ew belgefîlm dîroka ji 75 heta 114 salan berî niha li xwe digire. Rast e ku ew belgefîlm li ser Emerxanê Şikak û têkiliyên dûr û nêzîk yên vî digel bûyerên dema jiyana vî hatiye rawestandin. Lê min hewl daye ku tevî mijarên girêdayî bi Emerxan li ser beşek ji dîroka 40 salî anku sala 1906 heta sala 1946an ya girêdayî bi tevgera rizgarîxwaziya gelê Kurd di Rojhilat, Bakur û Başûrê Kurdistanê de rawestim û rewş û siyaseta welatên herêmî û zilhêzên cîhanî derheqê doza Kurd di van qonaxan de şirove bikim. Di vê belgefîlmê de min hewl daye ku bi bidestxistin û wergerandina hindek belgenameyên arşîva Rûs, Îngilîz, Amerîka, Osmanî û Îranê ez bikarim cudahiya di navbera nerîn û dîtingeha Kurdan li ser siyaset û xebata wan tevî siyaset û pîlanên welatên dagîrker û her wisa siyaseta vî çaxiya Rûs û Amerîka û Îngilîzan derheqê tevgera Kurdistanê bidim ber hev da ku siyasetmedarên Kurd tenê li gor dîtina xwe mêzey xebat û têkoşînê nekin. Belku pêwîst e ku bi hişmendî û jîrî ji hevkêşeyên siyasî û berjewendiya welatên zilhêz û yên derdorê fam bikin û li gor dîtina van rastiya bikarin siyaset û plana xebata xwe bo gihîştin bi armancên neteweyî dabirêjin. Emerxan Şerîfî naskirî bi Emerxanê Şikak, kurê Muhammed Şerîf Şerîfî ji dayikbûyê sala 1874 an e. Emerxan yek ji karakter û kesayetiyên girîng û navdar yê êla kardar û şikakan bû. Muhammed Şerîfê bavê Emerxan ku serokê parek ji êla kardaran bû, gelek caran bi egera nakokiyên li ser erdê û parastina desthilata xwe di nava şikakan de bi Muhammed Axayê bavê Simko re nakokî û pevçûnên wan hebûne. Muhammed Axa di sala 1905 de piştî vê ku Cewer Axayê kurê wî bi awayeke necamêrane ji aliyê Nizame Seltene karbidestê hikûmeta Qacar li Tewrêzê hatiye terorkirin, hewara xwe gehandiye Sultanê Osmaniyan. Wî her wisa daxwaz ji Sultanê Osmaniyan kiriye ku tola kuştina Cewer Axa li dewleta Îranê hilînin. Lê Osmanî bêy vê ku li dijî dewleta Îranê bi karekî rabin, di vî serdemê de bi gumana dest hebûna malbata Bedirxaniyan li kuştina serokê ewlehiya Osmaniyan li Stenbolê û alîkariya Memed Axa bi van re, van Memed Axa jî girtine û bêserûşûn kirine. Heta niha jî kes nizane ku Osmaniya çawa û li ku derê Memed Axa kuştin û li ku derê veşartin. Di vê demê de Simko li herêma Kotol û li cem Murteza Qulîxanê serdarê Makuyê bûye. Hingê şikakên êla kardar yên ser bi Mistefa Axayê Pisaxa û Emerxan bi hêz û hejmara şervanên xwe ji şikakên girêdayî bi malbata Simko zêdetir bûne û ewan Mistefa Axayê Kardar wek serokê şikakan li kela çariyê danîne û. desthilata xwe bi ser şikakên girêdayî bi Simko sepandine. Lê şikakên girêdayî Simko bi vê yekê razî nebûne û piştî derbasbûna çend heyvan Mistefa Axa ji aliyê du kesan bi navê Ehmed û Mehmûd kurên Mîrowek ku ji êla Şekrî ya girêdayî malbata Simko bûn hatiye kuştin. Digel kuştina Mistefa Axa, kardaran jî li derdora Selmasê hêrişî ser êlên şikakên girêdayî bi Simko kirine û Simko jî ji Kotolê ve bi hewara wan de hatiye û di navbera vî û kardaran de alozî û şer û kuştin qewimiye. Bi vî awayî kuştina Mistefa Axayê Kardarî bûye sedema nakokî û netifaqiyeke bingehîn di navbera her du aliyên şikakan de ku bi salan dom kiriye û êdî baweriya xwe bi hevdu neanîne. Di wê serdemê de bi sedema piştgiriya Rûsan ji Simko di navbera her du aliyan de aramiyeke rûkêş hebûye lê piştre hêdî hêdî pêgeha Simko di herêmê de bihêz dibe û ji vê demê şûnda Simko wekî serok û Emer Xan jî piştî mirina bavê xwe wek destê rastê yê Simko di nava şikakan de rola wan hebûye. Emer Xan berî şerê yekem ê cîhanî û çend sala piştî vî şerî jî di herêma stratejîk ya Bakurê Rojhilatê Kurdistanê de weke hewpeymanekî bihêz digel Simkoyê Şikak heta çend sala di şer û pevçûnên di navbera Kurd û Eceman û Kurd û Osmaniyan û Kurd û Rûsan de beşdar bûye û hem wek şêwirmendê Simko û hem jî wek fermandeyê yekem yê hêza Simko di asteke bilind de xizmeta tevgera Kurdistanê kiriye. Emer Xan di vê serdemê de ku digel Simkoyê şikak bûye, ji ber ku lê zan û jêhatî bû, di serhildana Simko de rol û bandoreke girîng hebûye. Her wisa piştî ew ê ku di navbera vî û Simko de nakokî çêdibin û ji aliyê Simko we radestî hikûmetê tê kirin, piştre di dijayetî kirina Simko de jî roleke berbiçav hebûye. Sê salan piştî terorkirina Simko ji aliyê Riza Şahê Îranê ve Emer Xan jî ji aliyê hikûmeta Riza Şah ve tê girtin û bo heyamê çend sala di girtîgehên Îranê de dimîne. Di ser dema şerê duyem ê cîhanî de Emer Xan ji girtîgehê azad dibe û piştre cardin weke karakterekî girîng ê tevgera Rojhilatê Kurdistanê rol hebûye û wek serkirdeyekî Komeleya Jêkaf û Hizba Demokrat û yek ji çar jeneralên Komara Kurdistanê ciheke taybetî di xebat û bûyerên vê serdemê de hebûye. Li gor belge û dokumentên berdest, Emer Xan di jiyana xwe ya siyasî, leşkerî û civakî de siyasetmedarekî lêzan, xwedî ezmûn û bi bandor bûye. Lewma jî em dibînin ku navê wî digel navê Simko û Qazî Mihemed di sedan belgenameyên Rûsî, Îranî, Osmanî, Amrîkayî û Brîtanyayî û her wisa çavkaniyên dîrokî de berçav dikeve. Emer Xan digel ewê ku bi xebata xwe ya dûr û dirêj xizmetên mezin di nav bizava rizgarîxwaziya netewa Kurd de kiriye û pencemora xwe li mêjûya hevçerx ya Rojhilatê Kurdistanê xistiye, Lê ev yek nayê vê wateyê ku Emer Xan kêmasî û şaşî jî tune bin. Li ser bingeha van zanyariyên ku di encama lêkolîn û amadekirina vê belgefîlmê de hatine berdest, em dibînin ku serpêhatiya Emer Xan jî wek serpêhatiya piraniya serkirdeyên Kurd tijîye ji ketin û rabûn, ji nakokiyêt navxweyî û dijberîkirina hevdu, ji ketina nav telik û pîlanên dijminan û di encam de jî qehremanetî û fedakarîkirin ji bona bidestveanîna. mafên neteweyî Kurd. Bêguman lêkolîn û zelalkirina van mijaran dikare ronahiyê bêxe ser beşek ji bûyerên girîng yên dîroka 40 salan ya tevgera Kurd û herwisa vê bibe sedema sûdwergirtina ji van bûyeran. Çend belgeyên dewleta Osmanî ku taybet in bi çawaniya serederiya Rûsya Qeyserî û Osmanî û Îraniyan digel Emerxanê Şikak û eşîra Kardar. Belgeya hejmar yek. Babê Alî Wizareta Derve, Mudîriyeta Karê Siyasî, Qelema Duyem. Ew belge ji vilayeta Vanê ji aliyê Memûrê Milkiyeta Îdarê Mursel Ceharî ve li çarê heyva sê sala 1909an bi hejmara 168 an hatiye şandin. Telegrafa serokê eşîra Kardar Vate Emerxan hem ji ber ku di aliyê naverokê de girîng bû, hem jî ji ber ku dema me teng bû min rasterast ji zatê ve reşand. Ev cihê ku Emerxan di bin kontrola xwe de girtibû ji bo parastinê baş bû. Piştre li gorî lêkolîna ku me kir, min çend pêşniyaz şandin û eger ev lawaz nebûna, ev cihê ku ev tê de bûn, bêyî ku bi qasî misqalekî zirar bigihîje van, evan dikaribû gelek zirarê bidin Rûsiyan. Her wek ku serleşkeriya hidûd jî ji meqamên dewletê re aniye ziman, eger van kesan bi vê şiyana xwe ya destpêkî li derveyî hukmê qanûna Osmanî ev şîret guhdarî bikirina, bêyî peydabûna ti kêşeyekê vê bikarîbana bigihîjin cihê xwe. Diviya şahbenderê me yê li Rûsyayê jî ji hindek hiqûqê van yê rewa xwedî derketiba û ev şopandiba. Tevî ku ew hatibûn vexwandin lê bi xapandinê hatin dardestkirin. Li gor naveroka nameya van, ew herdu kesên bêguneh ku li Tewrêzê hatine îdamkirin, hêjta jî nûçeya îdamkirina van belav nebûye. Bêguman vê sibê bête belavkirin. Serbarê evê ku heta astekê îhtimala hêrişeke van ya lawaz tê kirin, gelo îmkan heye ku Osmaniyan em karekî bo wan bikin? Da ku di vê kavdanê de ev li jêr emrê Osmaniyan de bimînin? Şahbenderê Rûsya ji bo girtiyan di bersiva xwe de dibêje, li ser daxwaza karbidestên siyasî ew rê kirine Tewrêzê. Em texmîn bikin ger tawanên van jî hebin, ji ber ku ev kesana welatiyên me ne, divê bêne parastin. Lê karbidestên siyasî û îdarî yên me bi tu awayî vê yekê li ber çav nagirin. Li gor nûçeya gihiştî, şahbenderê me derheqê vê mijarê de devê xwe nevekiriye û qiseyek nekiriye. Îro Rûs heta qîblegeha me jî çûne û dixwazin ku bi avayekî eşkere û bi hemû şiyanên xwe hemû van kesan ji me veqetînin ku bi demareke rastîn ya dîndariyê ve bi me ve girêdayî ne. Diviya ku kar bi destên me di wê herêmê de bi awayeke veşartî alîkariya vî xelkî kiribana. Lê nizanim çima me nekarî vê fedakariyê ji xwe nîşan bidin. Em derheqê vî xelkî de gelek gotinêt neyînî ji berpirsên xwe dibihîsin. Lê li gor îdiayan ev gundiyên ku îşare bi navê van tê kirin mafê rewa jî hene. Lê belê niha derheqê vegerandina van bo paşve em nikarin ti tiştekî bêjin. Li ber vê ku nayê zanîn. Ew bandora siyasî ya hikûmeta Tehranê li ser hikûmeta Azerbaycanê heyî heta çi qasekê dibe? Yên ku têne darvekirin xelkê herêmên rojhilat in û bê guneh rastî gelek zirarên mezin bûne. Ger şahbenderê me nikare bo qerebûkirina ewên ku hatinî îdamkirin tiştekî bike, bila her nebe bona qerebûya zirara van gundiyan tiştekî bike. Yên ku îşare bi navê van tê kirin bila li gora fermana cenabê ve û bilez ji aliyê vilayetê ve hevkariya van bê kirin. Emr û biryar ya ve ye, ew belge jî vek eslê xwe ye. Belgeya hejmar du, Ofîsa Serokwezîrtiyê ji Ofîsa Wizareta Karê Derve, rêkeft 13 heyva yek sala 1912. Rivayet ew e ku leşkerên Rûs vê hêrişî Somayê bikin û Emer Xan bigirin. Ji bo vê meselê me telegraf ji serleşkeriya Erzencanê re şand. Di 13 heyva yek sala 1912 ji bo ku zatê ve jî agehdar be, me bi numreya 20 74 name ji ve re şand. Em hêvî dikin ku çi pêdivî bike vere kirin. Digel silavan û rêzên giran. Belgeya hejmar sê, Vilayeta Vanê, yanzdeh heyva du sala 1912. Eşîra kardar ku li deverên Hekariyê dimînin, ji aliyê Rûsan ve hatine şêlandin, ji eşîrê du kes êdam kirine û bi qasî 7000 jî pere ji van istandine. Serokê eşîrê Emerxan bi rêka memûrên îdarexaneyê ev nameya ku şandiye me jî ji ve re şand. Di vê nameyê de serokê eşîrê gotiye ku em di bin îdareya Osmanî de ne. Rûs bê sebeb zirarê didin me. Ji ber vê em dixwazin ku wezareta dewletê bi rêkên siyasî digel van bikevin têkiliyê da ku ew malên me yên ku bi zorî ji me hatine istandin ji bo van verin xwestin. Her wisa ji bo ev mirovên me yên ku hatinî kuştin jî çi hewce dike bila bê kirin. Ew belge vek eslê xwe ye. Belgeya hejmar çar, Ofîsa Sedaretê Beşa Telegrafan ji Ofîsa Herbiyê re, hejdeh heyva du sala 1912. Ew telegraf di derbarê du meseleyan de ye. Rivayet ew e ku vê Rûs li Somayê Emerxan destbiser bikin û bersiva sefareta Tehranê di derbarê vê rivayetê de çi ye? Simko û Rûs bi hev re çûne Somayê û şexsê ku behsa vî hate kirin, vî teyînî dadgeha Somayê bikin. Di telegrafên ku behsa van bûyeran dikin, me li rêkeft çarê heyva du sala 1912 bi numereya 1748 28 762 û 1749 heta 28 763 ji cenabê we re şand. Belgeya hejmar pênc, Babê Alî, Wizareta Xaricî, Karên Siyasî, Mudîriyeta Giştî, ji Sefareta Petersburgê re, roja heft heyva çar sala 1912, di derbarê bûyera ku eşîra Kardar ji aliyê Rûsan ve hatibû şêlandin ji Hezretê Dewletî re. Eşîra Kardar ya li nahiyeya Rojhilat ji aliyê Rûsan ve hatiye şêlandin. Rûsan du mirovên van kuştine û bi qasî 7000 jî pereyên van ji van istandine. Di derbarê vê meselê de serokê eşîrê Emerxan li cem me gilî û gazinde li van kirine. Me jî gotinên vî bi avayê nivîskî vek telegraf ji vilayeta Vanê. bi vasiteya Wizareta Navxwe ji ve re şand. Di vê çarçoweyê de ji bo istandina ew malên ku hatine şêlandin û ji bo pêşgirtin ji kiryarên wiha ku carek din ev zulm neyê kirin tiştên ku hewce bike dibe bêne kirin. Helbet biryar ya cenabê ve yê qedirbilind e. Her wisa ferman jî ya ve ye. Li ser navê Nazirê Derve Misteşar. Belgeya hejmar şeş. Wizareta Leşkeriyê Daîreya Mixabiratê 15 heyva pênc sala 1912. Qelema taybet. Telegrafa taybet ya serokê qereqolê li ser sinûrê Vanê û Îranê Behcet Beg. Gelek girîng û taybet e. Serokên eşîra Şikak yên li Somayê Îsmaîl, Teymûr û Emerxan ji bo tev li Rûsan bibin çûne Dîlemanê. Tevlîbûna wan ya digel Rûsan ji aliyê Îranê ve baş hatiye dîtin. Emer Axa kirine Emir Tuman û yên dinê jî rutbeya sertîp û nîşaneya Rûs dane wan. Her wiha em pê hesiyan ku hikûmeta Rûsye û ya Îranê ji bo ku leşkerên Osmanî ji vê hêlê derbixin telîmat dane wan û ji bo şer jî 300 tiving radestî wan kirine. Li gorî agahiya ku qereqola hejdehemîn ya li sinûrê Îranê daye me, 200 heb leşkerên Îranê vê alaya Rûsan hildin. Ji ber ku hêj qereqola me ya 21emîn ava nebûye, beşeke sinûrê Îranê di bin kontrola me de nîne. Ji bo tijîkirina valahiyê me daxwaza hêzên leşkerî ji navenda leşkerî kir. Belgeya hejmar heft. Wizareta Karê Siyasî, 26 ê heyva pênc sala 1912. Di derbarê serokê eşîra Şikak ku li Îranê hatiye pîrozkirin, serokên eşîra Şikak yên li navçeya Somayê Îsmaîl, Teymûr û Emer Axa ji bo ku tevlî Rûsan bibin çûne Dîlemanê û bi navbeynkariya Rûsan xwe radestî Îranê kirine. Îranê bi çi awayî ew qebûl kirine û çi daye van em ê van agahiyan bidin ve. Her wiha Îran ji bo ku leşkerên Osmanî ji Rojhilat derxîne alîkariyê dide van kesan. Lê bi çi awayî alîkariyê dide van me di telegrafa ku ji ve re şand anî ziman. Divê wizaret di vê meselê de çi pêdivî bike zû bi zû bike. Di vê qismê de ew şexsê ku behsa vî tê kirin û ew agahiyên ku me behs kirine bi awayê telegraf ji sefîrên Petersburg û Tehranê re hatiye şandin. Piştî wê jî di telegrafa ku me ji Turhan Paşa sefîrê Osmanî yê Petersburgê re şand, me got heta ku biryara dadgeha Laheyê diyar bibe, di van eraziyên ku di bin kontrola dewleta Osmanî de ne, ew piştgiriyê didin hindek eşîran û li hemberî dewleta me van bi kar tînin. Ew tevgera han û her wisa beyanatên Musu Sazanov û Musyo Tukuvça li hev nayên. Di navbera me û dewletên cîranê me de têkiliyên me yên ku em bi taybetî dixwazin bi awayekî gelekî baş bidome di xeterê de ye. Ev daxwaziya me û her wisa polîtîkaya Petersburgê vê çawa were ba hev em nizanin. Ew rewşa hanê divê bi awayekî munasib ji Wizareta Karên Derve ya Rûsyayê re bê gotin. Wek ku di telegrafa Emîn Beg de jî hate gotin, dema ku Îran li ber perçebûnê bû, dewleta Osmanî li dema şerê bi dewleta Îtalyayê re li rewşa xwe ya siyasî nenihêrî û alîkariya Îranê kir. Her wisa ji bo yekparçeya Îranê jî gelekî xebitî. Bi her hal hikûmeta Tehranê îro ew qenciya me ji bîr kiriye, lewma. Vê rewşê em gelekî xemgîn kirin. Di navbera dewleta Osmanî û Îranê de ji bo muhafizeya sînor dibe komîsyoneke hewbeş bê lidarxistin û heta biryara ku ji aliyê Dadgeha Laheyê ve bête dayîn di vê demê de tecawiza me ya li aliyê Îranê ne ji bo daxwaziya erdê Îranê ye. Di heman demê de divêt ku Îran jî ji bo menfeeta Rûsan gelê li ser sinûr, vate Kurd, li dijî Osmaniyan teşvîqî şer neke. Divê ku Îran li ser peymana di navbera me de bisekine û bi awayekî dostane bi me re tevbigere. Lê belê ger dewleta Îranê bi awayeke nebaş tevbigere û eşîrên li ser sinûr li dijî me bi kar bîne, divê ku Îran bi tu awayî û di tu mijarekê de ji Osmanî alîkariya nexwaze û dibe dev ji vê siyaseta xwe ya dûrû berde. Ji bo van meseleyan me hem ji Sefareta Tehranê re û hem jî ji ya Petersburgê re telegraf şandin. Li gor bersivên ji van verin, divêt di dema herî kurt de çi pêdivî bike vere kirin. Emr û ferman ya Hezret e. Belgeya hejmar heşt. Babê Alî Wizareta Derve. Duyê heyva şeş sala 1912. Di derbarê serokê eşîra Şikak de ye. Serokê eşîra Şikak yê li Somayê tevlî Rûsan bûye. Rûsan bi çi awayî ew qebûl kiriye û çi daye wî, wezîrê me yê Rûsyayê Turhan Paşa di vê derheqê de pirsî û netîce ji me re şand. Turhan Paşa dibêje ku Musu Sazanov bersiva vê îdiayê wiha daye. Serokê eşîra Şikak bi tu awayî nehatiye cem me û tu rastiya vê babetê jî nîne ku hikûmeta me xelat û nîşan dabe wî. Me tu carî niyeteke wisa nîne ku em dewleta Osmanî li ser sinorê Îranê aciz bikin yan ji van dûr bixin. Ji bo vê armancê jî tu car dewleta Rûs û Îran nebûne yek. Ew xeber di esas de direw e. Sazanov di meseleya alîkariya çekan de jî got, Qet îmkana vê yekê nîne ku alîkariya 300 tivingan bi van re bihê kirin. Di rewşekê de ku em dizanin Rûsya bi hakimên Makû, Xoy, Salmas û her wisa Urmiyê re bi hev re dixebitin û li hember me planan çêdikin, em dizanin ku xelata şûrê îftixariyê û her wisa rutbeya generaliyê dane hakimê Urmiyê. Hûn bala xwe bidinê ecêb e ku dema konsolosê me agahiyan ji Rûsan dixwazin, ew yan dibêjin direw e yan jî dibêjin em li ser vê mijarê lêkolînê bikin û dû re xeberê bidin ve. Karek ku pêştir jî qet netîce jê dernakeve. Feqet diyar e ku bi vî awayî planên xwe vedişêrin û ji bo ku zeman bi dest bixin me gelekî mijûl dikin. Ev du sal in ku ji hikûmetê re dibêjim armanca Rûsyayê ew e ku me ji van deveran dûr bixe. Ji bo vê armancê jî xwe ji tu kiryarekî para nahêlin. Di vê derheqê de li vir gelek kes bi min re di heman fikrê de ne. Li gor agahiyên ku konsolên me yên li Botum û Qersê şandine, dibe ku ew agahî jî rast bin. Lewma li Azerbaycanê hindek planên Rûsyayê yên wisa hene û dewleta Alman û Îngilîzê jî hay jê hene ku çi dike. Wek ku min li jor jî got, divê em di demeke kurt de bi Îranê re ji bo ewlehiya sinûr komîsyonekê li dar bixin da ku Rûsye di paşerojê de nebe xwediyê tu mafekî. Emr û ferman ya ve ye. Kêşeya Simko û Emerxan digel meşrûtiyetxwazan. Piştî evê ku Mihemed Axayê bavê Simko ji aliyê Osmaniyan ve hate bêserûşûnkirin, Simko ji sala 1906 an ve di temenê 20 saliyê de li herêmên Kotol, Makû, Kelaxê û Selmasê bona bihêzkirina desthilata xwe dest bi liv û tevgerê dike. Di vê serdemê de bi sedema hevsoziya wî digel tevgera neteweyî ya li Bakurê Kurdistanê û herwisa nêzîkbûna wî li hêza leşkeriya Rûsan ku vê demê li herêmên Kotol û Selmas û Urmiyê digel Osmaniyan di nav şer de bûn, Semko jî carna digel Osmaniyan tûşî şer bûye. Emer Xan jî di wê serdemê de bi alîkariya serok êlên kardar û şikakan herêmên Selmas, Soma, Enzel û derdora Urmiyê ji dest dagîrkeriya Eceman û hêzên biyanî parastiye. Ji sala 1906 an heta 1911 an cuda ji şerên di navbera Rûs û Osmaniyan de li Îranê jî şorişa meşrûtiyetê di rojevê de bûye û serkirdeyên herêmî yên mucahidên girêdayî bi şorişa meşrûtiyetê di nava çalakiyan de bûn. Serbarê ew ê ku Simko gelek caran hewl daye tevî Şêx Mihemedê Xiyabanî serokê meşrûtiyetxwazan li hevkirinekê bike, lê meşrûtiyetxwazan jî weke qacaran bi çavên dagîrkarî û dijminatiyê li Kurdan nihêrîne û hewl dane ku Azeriyên li van herêman li dijî Kurdan, bi taybetî jî li dijî Simko, Emerxan û Murteza Qulîxanê Iqbalet Seltene serdarê Makuyê bi kar bînin. Li hemberî vê tevgera meşrûtiyetxwazan Simko jî bi 300 şervanê xwe ve piştgiriya serdarê Makuyê kiriye û tevî hêzên wî bajarê Tewrêzê dorpêç kirine. Di wê serdemê de çendîn carî di navbera hêzên Simko û Emerxan di gel mucahidînên ser bi meşrûtiyetxwazan ku kesên weke Heyder Emoxlo, Emîr Hişmet, Aydîn Paşa û Kazimxanê Qoşçî fermandehiya wan dikin, şer û pevçûn rû daye. Di van şeran de dema ku meşrûtiyetxwazan şikest xwarine, Heyderemoxlu çend hesp ku bombe bi van ve hatibûn girêdan di qada şer de bi cih hêlane bona ku di dema şervanên Kurd siwarî van hespan bibin ev bomb bi van ve biteqin. Di roja pêncê heyva neh sala 1908 Dema ku Aydin Paşa ji bo birêxistinkirina Azeriyên Urmiyê li dijî Kurdan tevî 70 siwarên xwe ve li Selmasê ber bi Urmiyê ve birê ketiye, di rê de li cem gundê Cebelkendî ku nêzîkî Urmiyê ye rastî kemîna şervanên Emerxan dibe û di encama şerekî kurt de cuda ji rizgarbûna du kesan yên din tevî Aydin Paşa hemû hatine kuştin. Destbiserkirina Ebdurezaq Bedirxan û rizgarkirina wî ji aliyê Simko e. Ji serpêhatiya Ebdurezaq Bedirxan hatiye wergirtin. Li meha Îlûna sala 1912 Seyid Taha neviyê Şêx Ubêdullah ji bona ku em bi hev re kar bikin hate Tiflîsê serdana min û em bi hev re vegeriyane Xoyê li cihê ku konsulxaneya Rûsan li vir bû. Gawa ku em gihiştin Culfaya Farsan sinûrê Îranê, kesekî Ermenî û ajanê Tirkiyê derheqî vê yekê de ku em ber bi Xoyê ve diçin, xeber gihandin konsolê Tirkan li Xoyê. Piştî ew ê ku di şevê de em gihîştin Xoyê, li karwanserayê de em hêvirîn. Li vir em taze bi cih dibûn ku ji nişkê ve sekreterê konsulxaneya Tirkan tevî zabitekê û bi çend leşkeran ve hatin û bi nermî daxwaz ji me kirin ku em herin konsulxaneya Tirkiyê û li vir biêvirin. Gawa me dît ku em di bin hukmê van de ne, ji tirsa ku eger em neçin ew ê bi zorê me bibin, em mecbûr bûn bidin pey van û em gihîştin konsulxaneyê. Li konsulxanê em di bin çavdêriyeke tund de bûn. Dema ku leşker li nobedariyê de sekinî bûn, zabitan çavdêriya me dikirin. Li vir ji me pirsîn em diçin ku derê? Me plana xwe eşkere nekir û me got em diçin Vanê. Du rojan şûnda li jêr berpirsayetiya zabitekî û 15 leşkera em şandin Kela Çayiyê cihê ku yekîneyek ji hêzên Tirka li vir hêvirî bûn. Di rê de min firsend dît û min xeber bo Simko şande Kotolê û her wisa bo eşîra Kardaran Emerxan jî li Selmasê. Min ew haydar kirin ku Tirkan em girtine û min ji van hêvî kir ku bên û me rizgar bikin. Girtina me bibû ciyê nerehetiya Kurdan. Tirk jî ji vê nerehetiya Kurdan tirsiya bûn û ji bona ewlehiya xwe hêza alîkar ya leşkerî xwestin ku vere Xanesorê li sinûrê di navbera Îran û Tirkiyê vate cihê ku em ber bi vir ve dibirin. Di vê navberê de Simkoyê Mêrxas bi 40 siwarên xwe ve 24 demjimêran berî ku em bigihîjin vir li Geliyê Serhelan kemîn danîbû û hêviya me bû. Ji Kela Çariyê heta Xanesorê zabitek û 30 leşkerê Tirk em vediguhastin. Li pey me jî dîsa 15 leşkerên din bona piştgiriya van dihatin. Di Geliyê Serhelanê de ji nişkê ve Simko hêzên Tirk dane ber guleyan û leşkerê Tirk naçar man ku xwe radest bikin. Simko çekên van ji destê van wergirtin û xwest ku hemûyan bikuje lê ez li dijî vê yekê derketim. Piştî rizgarkirina me ji aliyê Simko ve kardar jî gihîştin vir. Lê gava çavê van kete Simko, ji ber ku di navbera van de nakokî hebûn em hêştin û paşve vegeriyan. Di vê demê de me ji keyfxweşiya azadbûna xwe idî haj van 15 leşkerê Tirk nebû ku li gelî de li pey me dihatin. Me ew bi yekcarî ji bîr kiribûn. Dema ku em ber bi Kotolê rê ketin, van di gelî de li ser rêka me kemîn danîbûn. Gava em ji vir re derbas bûn, hêriş kirine ser me û Kurdekî genc ku li kêleka min sekinî bû, di cih de hate kuştin. Parêzvanên me jî zabitekî pilenizm û leşkerekî Tirk kuştin û vê şevê em gihîştin Kotolê. Yekemîn sazî û dibistana Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê. Di destpêka sala 1913 de Simkoyê Şikak bi sûdwergirtin ji nakokî û rikeberiya di navbera Rûs û Osmaniyan de karî bi bîroke û hewlên dîplomasiyên Ebdurezaq Bedirxan di gel Rûsan ku vê demê li herêma Kela Xwê desthilata van hebûye û her wisa bi alîkariya madî ya Kurdên herêmê li bajarê Kela Xwê yekemîn saziya perwerdehî rewşenbîrî ya Kurdî bi navê Komeleya Cîhandanî ava bike. Armanca vê komeleyê vekirina xwendingeha Kurdî bo zarokan û çêkirina binkeya tenduristiyê bo akinciyên vê deverê û her wisa veşandina rojnameyeke Kurdî bûye. Vê komeleyê karê dibistan û perwerdehiyê hetanî dawiya sala 1914 domandiye. Piştre bi egera rewşa şerê yekem yê cîhanî û her wisa veguhastina Ebdurezaq û Simko li destpêka sala 1915 ji aliyê Rûsan ve bo Tiflîsê idî karûbarên vê saziya neteweyî rawestiyane. Her wisa derheqê weşandina rojnameyê jî herçend ku heta niha tu hejmareke vê rojnamê yan gowarê nehatiye dîtin, lê dîroknivîsên weke Lazarov, Cemal Nebez û Doktor Kemal Mezher îşare pê kirine û ger derketibe dibe ku di arşîva Rûsan de were peydakirin. Di vê demê de piştî ew ê ku Rûs tevî Îraniyan derheqê kêşeya sinûran li hev kirine, Rûsan Simko û Ebdurezaq Bedirxan dûr xistine û birine Tiflîsê. Di vê dibistana Kurdî ya bajarê Xoyê de çend mamostayên Kurd ku ji Qefqazê hatibûn bi zimanê Kurdî û Rûsî ders dane 29 heta 30 zarokên Kurd û derheqê vê xwendingeha Kurdî de. Di dokumenta Wezareta Derve ya Rûsan de wiha qala vê xwendingehê hatiye kirin. Belgeya hejmar 9. Dokument. Dibistana destpêkî ya modern ku bi zimanê kurdî perwerde daye sala 1913 Kela Xwê, Rojhilatê Kurdistanê. Ev dokument ya ku nav û îmzaya Wezîrê Karobarê Derve yê wê demê yê Rûsyê ya Qeyserî Sazanov pê ve ye, ji bo Çîrkov Serkonsolê Rûsyê ya Qeyserî li bajarê Kelaxê ya Rojhilatê Kurdistanê hatiye şandin. Tê de Sazanov amaje bi biryara vekirina yekem dibistana destpêkî ya modern der barê perwerdehiya bi zimanê kurdî kiriye û bi Çîrkov ragihandiye, Spasiya me bigehîne Simkoyê Şikak û hemû aliyên ku bi germî di vekirina dibistana destpêkî ya modern de alîkar bûne. Di dokumentê de li ser vê dibistana ku bi serperestiya Simkoyê Şikak, Ebdurezaq Bedirxan û konsolê Rûsye ya Qeyserî bi navê Çîrkov yê li bajarê Kelaxê hatiye vekirin, bi berfirehî rawestiyaye. Li gorî zanyariyên vê dokumentê, Simkoyê Şikak 29 zarokên ku temenê wan di navbera heşt heta deh salî de bûn, ji navenda Çariyê, Somayê, Biradost û Heyderanî anîbûne Kelaxê. Her wisa di roja 21 ê heyva deh sala 1913 de amadekariya merasim û şahiya vekirina dibistanê ji bo roja 22 ê heyva deh sala 1913 hatiye kirin. Li gora vê amadekariyê ev zarok hemû bi kincên sivîl û bi kumêt Rûsî di nava bajarê Kelaxê vate bajarê Xoyê de meşiyane. Di dokumentê de dibêje, pêdivî bû dibistana kurdî di roja pênc ya heyva deh de li Kelaxê bihatiba vekirin. Lê ji ber ku hindek alavên ku diviyabû ji Tiflîsê bihatibana bi egera direngîgihîştina van alava vekirina dibistanê çend roja kete direngî. Ji ber vê yekê dibistan di roja 22 ê heyva deh de bi merasimeke fermî bi hindek axaftinê Çîrkov û Simko hate vekirin. Roja vekirina dibistanê 22 ê heyva deh gelek xelkê Kelaxê û berpirsên fermî yên Kelaxê digel berpirsên Rûsî beşdar bûne. Her wisa derheqê vekirina vê dibistanê de tê gotin, Gava ev zarok bi parêzvaniya siwarên Simko di nav bajarê Kelaxê de meşiyane, hindek ji Azeriyan nerazîbûna xwe bi vî karê Simko diyar kirine û gotine, Ev zarok vê bo me bibin gurên pêşerojê. Dema ku siwarên Simko ev gotina Azeriyan gihandin wî, Simko jî di axaftina xwe ya di dema vekirina dibistanê de got, Ev zarok vê bibin şêrên paşeroja Kurdistanê. Bi vî awayî em dibînin ku Simkoyê Şikak piştî kontrolkirina bajarê Kelaxê bi alîkarî û bi hewlên dîplomasiyên Ebdurezaq Bedirxan karîne ku xîmê yekemîn dibistan û kovara kurdî di Rojhilatê Kurdistanê de danên. Dibe ku di pêşerojê de ew pêngava mêjûyî ya girîng ji bo hêmasaziya neteweyî wek roja perwerdehî û xwendina bi zimanê kurdî bi bingeh were girtin. Li gorî zanyariyan Simko plana vê yekê hebûye ku di pêşerojê de çendîn dibistanên wiha bo xwendin û perwerdeya zarokan di herêmên din yên Rojhilatê Kurdistanê de bide vekirin. Lê belê di sala 1904 de de bi sedema rewşa şerê yekem ê cîhanî û piştre jî veguhastina Simko û Ebdurezaq ji aliyê Rûsa ve bo Tiflîsê êdî derfeta bi cih anîna vî karî bo Simko nemaye û dibistana Kelaxê hatiye daxistin. Bye.